Hêvîdar maşallah pişte tuje ye heme nexweşiya dil buare ye çi belawa ye. Ya din em dixwazin ji te nas bikin agahiyên di derbarê vê nexweşiyê de desteya tenduristiyê bi çi pêngavê rabûye çi gav avêtine û gel ji bona kê vê nîvê heq razî ye eceb çi dibêjin hêsanî ketiye çûn û hatina wan ji bo Şamê agahiyên zêdetir derbarê vê mijarê de em ji te wek bigirin kerem bik weşan vateyî. Belê rast dema te jî xweş be û çi kesê ku li Ronahî TV temaşe dike ev der cihê qestere ango emeliyata qestereya dil li vê derê li bajarê Kobanê ye û him jî li vê derê mexber û tebeq mihwerî tê tedawîkirin. Sê beş in ev her sê beşana bi awayekî bi nirxekî pir baş xelk pêşwaziya vê navendê dike, Navenda Şehîd Leyla ya ji bo qestera dil kesê ku li vê derê serlêdan dikin jî Her kes em bêjin bi razîbûnekê tên tedawîkirin ji ber ku nirxê vê derê ne wekî nirxên nexweşxaneyê hane taybet in, ne wekû ku herê bajarê Şamê yan Helebê bi nirxekî pir bilind him mesrefê rê bixê û him jî mesrefê diktoran ango bijîşkan ku him heqê destê xwe him jî em bêjin yê emeliyata ku dikin yê dermanan lê ema li vê derê li bajarê Kobanê pir bi awayekî rehet ji aliyê desteya tenduristiyê ve Alîkariyekî mezin ji bo xelkê tê kirin, xelk jî bi vê yekê razî ye. Kesê hane ku dixwazin tehlîlê yê laş bikin, kesê hane dixwazin tebeq mihwerî çêkin, tu wana li vê derê dibînî. Rastî jî qerbalixekî mezin li vê derê heye, kesê bi temen mezin in, kesê hane zarok jî ger nexweşiyên wan hebe wan jî tînine vê derê ji bo tehlîlan. Him jî em dikarin bêjin yanî ev der cihekî navendî ye her kes nas dike. Beriya çend salan hatibû vekirin. Lê li vê derê ya girîng ku xelk ji bo wê tê, ji bo qestera dil e. Nexweşiya dil jî nexweşiyeke pir em bêjin zehmet e, zû zû nê tedawîkirin, jê re emeliyat lazim e. Hinek kes hene rewşê wan jî ewqasî ne baş e, yanî dixwazin nirxekî kêm zêde bidin ji bona ku ji wê nexweşiyê derbas bibin û jiyana xwe dîsa bi awayekî xweş em bêjin derbas bikin. Niha ji bo ku em berferehiya Van agahiyan bizanibin ka bi çi rengî çiqas emeliyat kirine, xelk bi çi çavî li vê navendê dinêrê. Bi me re Doktor Îbrahîm Sefer ew jî wekû em bêjin bijîşkekî yekem nû hatiye vî derê. Berê hinekî zehmetiyên ez vê jî ji bîr nekim ji we re bêjim, zehmetiyê bijîşkan hebûn. Yanî hinek pirsgirêk derketibûn ji aliyê kêmbûna dermanan de, ji aliyê kêmbûna bijîşkan de. Lê niha pênc doktorên Dil taybet yê emeliyatan hene û sisê ji wan jî yê fena fenê Qeyser Qestarê bibûrînin. Ji bona wê jî bi me rê Doktor Îbrahîm Sefer destpêkê keda we sax bê. Tu çiqas bûye li vê derê yî Doktor? Merheba, li sana xêr hati ser çavan. Ez sê sal in li vê derê bim bes em tim diçûn dihatin em niha em merkezê Qestarê niha li vê derê ni bi rê dikevê ye. Bi pênc doktorê ne kadrî ne akademî ne yek jî mesela Doktor Îbrahîm Hecî Sefer ez im, Doktor Bedîa Mûsa ye, Doktor Hisên e, Doktor Şewket e, Doktor Hemzê Hewarê ye û bi sê fennî qestera ne ew jî cem me ne li vê derê û ededekî mumeridî ne mumeridat ew jî li vê derê ne ê ku vî karî de hazir dibin yanî. Ya giring em qalê bikin xelk te dî hinekî rewşa wan a aborî ne ewqasî. Win çiqas bi wan re dibine alîkar yanî va jî em bêjin tiştekî pir xweş û balkêş e. Xelk razî ye bi van nirxê ku nîv qîmet ji wan distînin. Erê niha em bêjin mesela qesera yekê li cem me qesera teşxîsî ku em dikin qesera heq xwe li cem me 100 dolar e û bê li derve 150 dolar e cem me 100 dolar e. Şebeka yekê em 850 dolar datînin. Şebeka didiya dikeve ser 250 dolar tiştek wek dî nakeve ser. Vî rengî ye ew dibe. Nexweşiya dil meselen pirsgirêkê wê ji kur da tên. Yanî kesê temermezin tên vê derê ji kur dest pê dike. Gerek çawa tu karibî xwe ji vê nexweşiya dil biparêzî? Vê pirsgirêk pir in. Em bibêjin yek meselen cihê şihûmat in, yek kolesterol e, ê didiya meselen wezna zêde ye û meselekî wîresî tê de heye. Nexweşiyê dil gerek merî bi xwe li nexweşiya bigere. Tama ku nexweşî ku merî lê negere kê merî kê me re bîne eynê mişededê kê bîne ew bikê. Kesê hinekî ji me re behsa emeliyatan bikî meselen ku derbas dibin destpêkê wan bi çi rengî em bêjin emeliyatê wan çiqasî dirêj dike stedî çiqas xeterî heye yan jî stedî çiqasa wan bawer in ku wê ew nexweş ji bin emeliyatê saxlem derkevê. Na xeterî ela ye em li ser dil dişixulne yek ê diyê jî no em şiklekî akademî dişixulne yanî wextê ku em şiklekî akademî dişixulne tiştê wanî jî re tê ew kirin va tişta jî re du yanî herê li alemê li kê derê herê li Amerîka be li vê derê be nefsî yek e yanî no kê va tişta jî re were ew kirine no. Û emelî tu dirêj nakî. Qestera bi xwe rib saetekê dirêj dike. Yani wexta teşxîsî deh deqa rib saetekê dirêj dike. Bes wexta şebekeyî xetirê em nizan çiqas dirêj dibike. Çend şebeke gerek bin û çito gerek be em wî karî werga dikin jê re. Her kes ne ne meselen ditirsin dibê em newêrin meselen nêzikî nexweşiya dil bibin muhtemel e ke em ji bin wê emeliyatê dernekevin ji bo wan tu çi dibêjî meselen hinekî tedbîrên ji bo nexweşiya dil hinekî hişyariyên kesê emirmezin ê hane bi nexweşî dil tu ji wan re çi dibêjî? Na yekê em pêşê qeyim dikin em wî nexweşî meselen textê jê re çêdikin em bine tiştek hê tine neqs ter wî hê tine kêmayî hê tine va yekê dî em îko jê re çêdikin. Em dûra dihedidîn ku vay qestera pê gerek e lê ne gerek e. Ti xeterî li ser wê ew ê tune ye. No meselen nexweş ne dike em dikene em bêjin texdîr am e. Texdîr mewdû ye. Va nexweş me re li şaşiyê dinêre yanî no tiştekî werga tirsî werga ew tune yanî. Belê niha beşê wê din yê dîtir li vê derê çi hene? Ew bi çi rengî li vê derê kar û xebat li ser wan tê kirin? Xelk çiqasî serlêdana we dike? Beşê dî li vê derê tebeq mihwerî heye li vê derê. Li vê de sêdeliyê merkezî ve bêye. Li vê derê mexber heye ew jî Nîv qîmê pênce bilmî ye ew jî ji milet re kor dike. Vano gişkî li vê derê hene. Û qismê qesterên ha ew jî me bi rê xist ew jî kê dest pê bike. Temam. Herî dawî tu ji bo nexweşên kesê nexweşiya dil bi wan re heye çi ji wan re dibêjî? Meselen ger werin ba we hûn ê çiqasî ji bo wan bibin alîkar, hûn ê bi çi rengî emeliyatê wan bi serî bikin? Niha li vê derê tiştekî dî jî me ew kiriye. Ez ser suala te re xwe çekim ew me îyadet xaricî jî li vir vekiriye. Em saet yek heta sisê li vê derê ne ku ew nexweşê werine vê derê em li vê derê qeyim bikine bi bi wan gerek e qesare lê bi wan ne gerek e bi çi hawî. Ti projeyê wê di hene ji bo vê navendê hîn beşine nû werin vekirin? Na proje ku çi gerek be em li vê derê temam em kê na mesela em bêjin qesterê ne qesterê şebekat gerek bin betariya ni gerek be betariya muweqet siwar kî betariya daîm em kan li vê derê siwar kin î xeterê li me re mesela mewadekî pir hatiye mewadekî pir hatiye vayê jî gişkî tebenî kirê me heyet siha piş me de sekinê ye û mewadekî pir ji me re hanê û her tiştî ji me re diemînê yanî no. Wey gelekî spas keda we sax bey. Spas serçavala selam xêrat. Belê Aras, ev navenda girîng, ev navenda ku dikeve xizmeta xelkê ji aliyê Desteya Tenduristiyê ve wekû ku hûn dibînin dayikên emir mezin, kesên ciwan, kesê ku bawer in dema ji vir derkevin wê êdî rewşa wan a tenduristî baş bibe, kesê ku çavê wan li hêviyeke mezin e ku jiyanekê ji nû de ji bo xwe biafirînin, wê ev emeliyata li vê derê, bijîşkê li vê derê bi wan re bibine alîkar e. Her roj va dera va navenda ya Şehîd Leyla ji bo qestera qestera dil her tim deriyê xwe ji bo nexweşan vekiriye û her wekî di jî em dikarin bêjin aliyê dermanan de hinekî kêmasî hebû lê niha çi kesê ku çavê wê li vê navendê ye gerek serlêdana vê navendê bike ji bo nexweşiyên dil ji bo tabiq mihwerî ji bo ku Tehlîl bike binê ka çi nexweşiyên giştî vê re hene, her tim ev navenda wê bikeve xizmeta ne tenê xelkê Kobanê ji Sirînê, ji Eyn Îsa, ji gelek herêmên din berê xwe didin navenda Qestera Dil. Belê, hêvî derberî ez xatirê xwe ji te bixwazim. Ez dixwazim te hevpeyvînê bi wan kesên rûniştî, ew kesên nexweş yan jî xizmên nexweşan li wir rûniştî ez nerîna wan werbigirim û temaşevan li wan guhdar bike, heger zehmet nebe. Ji ber dema me jî maye. Hêvîdar, tu dengê min dibihîzi? Hêvîdar, heger tu dengê min dibihîzi ez dixwazim nerîna wan kesê rûniştî li wê dekê bigirim di derbarê vê navenda tenduristiyê û bi taybetî beşê belê. Belê temaşevanên hêja. Diyar e pirsgirêk di deng de hebû. Hevala me deng neçûyê. Berhal bi vî rengî bû êdî navenda tenduristiya ku li wê de hatibû vekirin. Kar û xebatên xwe dimeşîne. Xelkên herêmê yên bi taybetî kantona Firatê ji vê navendê razî ne. Dibêje êdî riya çûn û hatinê ya Şamê gelekî zehmet ji bo nakê wana. Lewma him ji aliyê pera ve him ji aliyê çûn û hatinê û rewşa ewlehiyê Gelekî kêfxweş im bi vê navenda xwe. Weke dektor jî anîn ser ziman heta ji watê li gorî derfetê nava destê xwe de êdî birînên wan derman dikin. Lê hevalê me israr kirin ji bona kê deng li gel hevala me hêvîdar çareser bikin. Hêvîdar dema me baş maye ez dixwazim tu nerînê di derbarê nerîna wan kesên li wê de rûniştî, wan kesên nexweş em bigirin û ji temaşevanan ragihînin. Min e bê ew çi dibêjin ji bo vê navendê heger zehmet nebe. Temam. Temam. Belê a rast ji xwe dayikeke emirmezin li vê derê. Ew kesê ku anê çi donî? Canê te îş tûnê. Derbas bê anî qurba te'ban im wella qîda. Xwedê rehem bike. Va navenda qîmetê we zanê anê? Anê wella ez hîn caran natim kê. Ez hîn nehate kurê birê min tê de û ez hatim serê kî lêxîn. Xwedê ji te razî bê, Xwedê pêxember ji we diyar razî bê. Sax bî anê gelek Xwedê emrê we re çi neyte de berdelê wê Xwedê we re bin necehînê. Belê em derbasî cem dayîkeke te bibin. Merheba ji we re. Ştonî xalo. Sax bê. Xalo tu cara yekê tê vê derê? Na cara te canem têne vir nisaxê me. Çi tu ne qîmetê we zanin, nizanin, van navenda tu sebî çi hatî berî gişkî? Rast e, qîmetê me yî zanin, rind e, van navenda ca me çêbû, em dernakevine derva, hindir bajarê me yî Kobanê dê, ji Xwedê toxtorê me razî bê. Qeserê xwe jî sedî sed e yanî, bira kes şora neke, em van nisaxê me hat diyane, em tê vê derê qesera dikim. Û hayê li madî de jî milet re yardim dikin, li derva. Emelî dikin 1600 e li vir 1100 e. Yanî ava alîkarî pir van gelî re heye yanî yardim heye. Bi razîbûnê we ye hatinê wê vê derê yanî? Erê razîbûnê çû ne razîbûnê me erê razîbûnê me erê. Rind e doktorê me ji me ne û em dernakevin me derve elhamdulillah ya Rabbî. Wî şifayetî bê silametî bê ji bo we. Xaltî tu çi dikî rihetî silametî bê. Te tu sax bî anî. Tu ji bo çi nexweşî hatiye? Min ji jinka birê me li vir de em hatine kê qestarê bikine. Îşallah wê qestera wê ji vê derê vî cî win bawer in yanî ku wê em bêjin qesterê xwe binecihê ye. Em dê îşallah wê binecihê me yek berî wê disapîna gotî jin apê min me kir emlotê xwe erê emlotê xwe sedî sed e îşallah wê vojê em bê wergo bê. Îşallah silametî bê ji bo we giyan. Sax bî Xwedê ji we roz bê anê. Sax bî anê. Belê a rast ji xwe wekû ku we bi xwe jî dît bêyî ku ez bêjim yanî rastî jî kesê hane ku ciyekî bawerî bibin ev ne cara yekê têne vire cara didiyane û sisiyane têne vire û dîsa jî berê emeliyên qesterê li vê derê kirine û xelk jî dîsa careke din serlêdana vir dike û vir jî bi xelkê re dibe alîkar û her ev navenda jî derê xwe ji bo hemû xelkê vekiriye. Belê hêvîdar her tim ji bo hemû mijara em dixwazin mijarê dualî bigirin dest. Yanî hem nerîna dektor û xwediyê tenduristiyê hem jî nerîna kesên nexweş jî serdana wê dikin. Nûçegana me Hêvîdar Heranî gelekî spas ji bo nakê van agahiyên ku te me re parve kirin.